pêşkêşkirina bultena Erkê û mê bultenê ji serbestberdana 27 welatiyên Kobanê dest pê bikin. Hikûmeta Tirkiyê 27 welatiyên navçeya Cerablus û Kobanê azad kirin, zorbeya herî zor xelkê bajarê Kobanê bûn. Endamê Komîta Peywendiyên Derve Nûneratiya Kobanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Elî Temê ji bo Erkê ragihand dema hevdîtina me bi Serokê Desteya Danûstandkara Sûriyê Doktor Nasr El Herîrî re. Me weke nûneratiya ENKSê li Kobanê daxwaza serbestberdana welatiyên sivîl yên li Cerablus kir û ji aliyê xwe ve doktor soz da ku vê pirsê bi aliyên Tirkiyê re bişopîne û di encamê de 27 kes û zorbeyê herî zorî xelkê Kobanê bûn serbest hatine berdan wê beşê din jî piştre werê serbestberdan. Ji bo gotûbêjeke bêhtir jî li ser mijara serbestberdana 27 welatiyên Kobanê hat rêya Skype ve Birêz Elî Temê endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Nûneratiya Kobanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li gel min e. Birêz Elî dema te baş bê eger te behsa hûrguliyên danûstandinê serbestberdanê bike. Dema we baş bê qusirê nenêrin. Wellahî piştî berî du rojan hûn zanin em li Urfê bi wekî dibên wefdek heye tefawud re em rûniştin ke Encûmena Niştimanî ya Kobanê. Em me dirêj deng kir li ser vê mesele, mesela Efrînê û mesela ew xortê me kesên ku darine Kobanê di Cerablusê re darin. Ew derê Cerablusê derbas dibin têne girtin. Gor ku me mutabaa kirî zêdetirî 50 xortî hatê girtine. Piştî ku me pirs kir divê ev li cem me negirtîne û kes nehene wekî din çeteyan girtine. Piştî rişkandina me bi Doktor Nasr re me wekî dibêm şeklekî baş e me jê xwest me got divê tu tedexul bikî va xortê me divê werine berdan yanî. Got wela me ha jî tune ne û ka çi melumat cem me hene. Me guftugo kir li ser vê meseleyê û wî jî soz da ku ez ê bi hikûmeta Tirkî re bêjim û kesî nêzîkî me ez ê bêjim û hîro em xeberdar kirin û 27 hatine berdane û ê din jî kesî wekî divê tehqîqat rûtînê wê gîşkî werine berdane yanî. Erê. Alo. Alo. Pirsa min Alo. Belê temaşevanên hêja dubare vegerime cem mêvanê xwe Birêz Elî Temê. Birêz Elî tometa wan kesan çi bûn heta ku li ser destê wan grûpên çekdar hatibûne girtin? Ê me piştî ku me pirs kirî dibê vana êno ê me hinek wan dibê êno ne li cem e ye wekî dibên çetan hatine girtin. Hinek jî dibên êno vana tehqîqat rûtînî ye. Em ji wan pirs dikin hûn çi kar dikin hûn ker Kobanê çi bikin tiştên wan ê rûtînî ne û wê werine berdanê yanî gor ku ji me re gotî gor ku ji me re gotî wanî ye. Fe tiştê tiştê dijî hene ku em nizanin em ji me re negotin em nizanin fe bes tiştê wan gotî wan wê gîşkî werin berdan û tiştek tune ne û bes ê wan ji wan pirs dikin û kê ku de herin ji bo çi herin û tu li kur bîye wan yanî tiştine rûtînî ne wekî dibêjin gor wan gotî. Baş e Birêz Elî, pirseke din te behsa wê çendê kir ku ew jimare me yê ku nêzîkî 50 kesî ye 27 can hatine berdan wê serbest werine berdan. Demeke destnîşankirî ji serbestberdana we re heye yan jî ta ku bi xwe we agahdar bikin? Ewana gor ku me hîro ji me re ji me re gotî em belagh kirin hîro no ê wan hatine berdan 27 kes in û wana jî wê diçûne Kobanê yani wê serbest berdin wana herine Kobanê. Kesê din ê jî em ê mutalaa wan bikin tiştê zêdetirî vê hawî me me dawa kesê Efrînê kir yanî me dawa xortê Efrînê kir kesê hane têne girtin. Me ji wan re got va xortana li Efrînê ji bo çi têne girtin, malê alemê talan dibin, erê na yanî evana jî mutefehim in wekî dibên bi vê mewqifê me re û dibêjin yanî dibê ême rehet rehet wê Efrîn pêş were wê pêş keve. Fe yanî tu kanî bêjî Sûriye li şer, şer li Sûrî kî derê hê, wedekî Sûriyê bi îstîqrar li ti deran tune, gor gotinê ew dibêjin. Fe Efrîn jî cizek ji Sûrî ye, wekî li Idlibê hê, wekî li. Mamoste Elî pirsa em ew bû, Ewên ku mane hîna nehatine serbestberdan, demeke destnîşankirî serbestberdana we re heye yan jî ta bi xwe serbestberdin bê ku demê diyarî bikin? Gotiye wê nêzik wê nêzik werine berdane kesê wekî dibên tehqîqa rûtînî bi wan re çêbibe wê gişk werine berdan kes namîne li cem wan. Wanî ji me re gotin û ême em hêvî ne yanî em wekî dibên teweqe dikin wê werine berdan gişkî nêzik du rojan sê rojan wê gişkî werine berdan kes namîne yanî. Baş e, neda diyarkirin dema ku hûn li gel wan civiyan mijarên din çi bûye wekû di gotûbêj kirin, ji we re neda diyarkirin ji ber çi ev rewş di wê navçeyê birbelav e û çareserî jê re çi ye? Wekî Encûmana Kobanê ku me va terh kir di civatek fere de çêbû, gelek milet hebû, miletê Reqê hebû, miletê Hesekê hebû. Me got yanî ev tiştê li Efrînê çêdibin û tiştê li Cerablusê çêdibin tiştine yanî ne dirûst in, dibê çê nebin, dibê yanî îsa wekî digîne sewra Sûriyê, yanî mebadê sewra Sûriyê tersî vî hawîne, eksî vî hawîne, dibê yanî merî miletê Kurd miletekî cizekî ji Sûriyê ye li ser erdê ser axa xwe îş dibê yanî em dibê nezrak taîfî, nezrak qewmî teng li hev nenêrin. Ew jî dibêjin ême yanî tişt ke Encûmana Niştimanî gelek pesnê Encûmana Niştimanî dan ku Encûmana Niştimanî gor Doktor Nasir gotî êno Encûmana Niştimanî em dinêrin cizek ji heyet tefawud e û yanî em bi hev re wekî dî tensîq dikin cizek ji mişrû em şerîkî hev e Sûriyê li misteqbelê wekî digotî. Fe tiştê li erdê çêdibin gor wan gotî êno tişt ne wekî dibên bi erebî dibê bedîhî ne yanî tişt ne rûtîn ne tehqîqat ne wê gişkî werine berdan yanî. Û yanî divê nebe ayeq li hember ino ev tişta îstîxlal bibe xîlafeke neqebê ereban û kurdan de çêke yanî gor wana gotî û ême jî yanî hîro ku ji me re gotin 27 me berdane me canwekî îcabî bir çû ême em li bendê Efrînê ne me gelekî xwest sibê Efrînê jî hedekî ji vê meselê dizînê û bi xortê têne girtin hedek divê jê re were dîtin yanî me bi şeklekî resmî ji wan xwest yanî. Ti soz hatine dan derbarê rewşa Efrînê? Ê Efrînê ew dibên çi? Ew dibê ê Efrînê yanî tina tiştê ku li ser îlam çêbe ew dibêjin dibê propaganda ye, tiştekî Facebookê ye, dixwazin teşwîhê di welaya hende li Efrînê teşwîhê çêkin. Dibê em dixwazin win wefdekî xwe çêkin, kî dixwaze wefdekî xwe çêke bira dakevin hende li Efrînê herin întîhakek çêbê tiştek çêbê bira tewsîq bikin. Meselen dibêjin gelek ji me re gotin eno darek Dareke zeytûnê hatiye qutkirine, meselen li Filistînê hatiye qutkirine, divê tên li Efrînê sewir dikin derdixin. Va tiştana gelekî behs bûn. Divê wan tiştekî, gor ji me re gotî tiştekî hûn wesiq bikin, tiştek li Efrînê întîhakek bî wesiq bikin, zemen û mekan wesiq bikin, ême em cahiz in tedexul bikin û va tiştana soz dane me gor Doktor Nasir gotî ême hikûma Tirkiyeyê soz daye me va tişta çênebine yanî. Û ew dibên tiştê çêdibin kî tiştekî propaganda li ser îlam, li ser Facebookê tiştekî heqîqî tune ne. Mimkin hebin 10% hebin. Bes mubalaxa gelekî tê de tê kirin. Gor wan got, Ême jî me got heta ku 5% bin nabe çêbibin. Miletê Efrînê miletekî li ser erdê xwe îş dibe, miletekî dawiya xwe kurd in, dibe hurmeta van bibe, hurmeta zimanê van. Wan jî gotê hûn dixwazin kî dixwaze wextekî xwe çêkin da kevin Efrînê û teekîd bikin ino heger ku tiştek hê lê tune em jî cahiz in amade alîkarî bara bikin. Baş e birêz Elî pirsek di vir de heye. Rojane weke ku jêderên taybet ango li ser ragihandinê tê belavkirin dibêjin bi dehan binpêkirin li Efrînê têne encamdan li ser destê grûpên çekdar ve dizî, talankirin, binçavkirin, şewitandina zeviyan, diziya demsalan çiyê zeytûne be, çiyên pelê mêwa be, tevaya zeviyên Efrînê yên çandiniyê welatiyan bûwe cihê çêra pezê welatiyên Ereb av li ser Efrînê qut bûwe bûwe dema du mehan. Bi tenê eger dema ku dibêje. Ango behaneya pêşkêş dike belgeyan pêşkêş bikin. Bes e ji bo perdepoşkirina wan binpêkirinên ku li Efrînê dirust dibin? Mamoste ew dibêjin eno Efrîn cizek ji Sûrî ye. Efrîn ne dewletek musteqil e û ne dewleteke halê xwe ye. Ew dibêjin Efrîn cizek ji Sûrî ye. Ke heger kesne ku ji Ghouta hatine, kesne ji Idlib hatine, wekî hatine Cerablusê, wekî hatine meselen ji Iraqê çûne, ji Qamişloyê yanî tiştekî tebîî di ji mentiqakê herine mentiqakê. Ew dibêjin ez gotinê wan dikim, dibên eno di hundir em di halet herb de ne, xe tiştekî tebîî milet were Efrînê jî û kesê xanê boş jî têkevin. Ewana dibên eno vat tiştek halek çêrê halekî mueqet e hundir Efrînê de. Kesê ketî xanê milet û xanê xwe boş in. Mesela hinek xanê xwe derketin çûne Ewropayê xanê xwe vala ne. Kesê ereb ketine heta îstîqrarek li Şam çêbibe, li Ghouta li daran çêbibe vana vegerin yanî. Va tiştekî halek bi şekil am gişkî mueqet e gor ew dibêjin. Va yek ê di diyan Yanî întîhakatê çêdibin û întîhakat berê gelek bûn. Gor ew dibêjin întîhakat gelek bûn ê niha gelekî kêm bûne. Yanî em dibêjin Efrîn cizek ji Sûriyê wek întîhakat li Cerablusê çêdibin, xetf li Cerablusê çêdibin, înfîcar li Cerablusê çêdibin, li Efrînê jî çê li Efrînê çêdibin. Meselen li Babeyê jî çêdibin, wekî Babê înfîcarat çêdibin ew ew vê meseleyê dibêjin. Dibê yanî qedir li îmkan dibe malîkarî hev bikin û îhtîqanek Qewmî çênebê, taîfî çênebê. Em yanî vê mesele bira îlam îstîxlal neke, Facebook li ser îlam propaganda çêneke li ser ino îhtîqaneke neqebî Kurd û Ereban ke û tehsîl hasil e wekî dibêjin. Baş e Birêz Elî, dema ku daxwaz ji nûneratiya ENKS'ê ya Kobanê kir ku belgeyan pêşkêş bikin, çi proje li cem we heye? Çi amadekarî ango hûn ê di pêşerojê de bikin da ku wan binpêkirinan balge bikin û pêşkêşî wan bikin heta ku bikaribin çareseriyekê jê re bibîn? Mamoste ême xortekî kurd li kur bê çi Efrîn bê çi Qamişlo bê ême ke encûmana Kobanê çi xortekî kurd çi ji Efrînê bê çi ji Kobanê bê çi ji Qamişlo bê em xwe lê dibînin xwedî. Yanî kesê li vê derê kesê li hundir Tirkiyê meselen kesê li hundir Cerablusê kesê li hundir Efrînê kesê yanî li li her derê kesek Întîhakek çêdibe ew çêdibe. Meselen me ji te re negot em bi Swêdiya re rûniştin wextekî xariciya Swêdiya re berî sê rojan em rûniştin wan jî nefsî vê mewzûayê vekir. Gelek pirs dikirin ino va miletî we yanî ji bo çi heya nava nagerê êm em dîrasekê çêdikin ino Kurd li Herêma Kurdistanê û li Tirkiyê bi hezaran hene wekî wana dibêjin 350,000 miletê Kobanê tenê heya niha li dervê venegerê ye. Rixmê eno bajar rêzgar bîye. Pa Ewropî gelekî bi vê mewduê muhtem in, dixwazin yanî eno pirs in va mileta va nager. Ême muxtesir me gotî heta çareseriya siyasî çê nebe ev mileta va nagerê. Yanî em xwe dibînin Encûmana Niştimanî Kurdî, em xwe dibînin xwedî vî miletî, em wekî din temsîla wan dikin û em jî ji ber pirsgirêkê wan va em jî dîfa dikin. Ewana dibên dengî wana ji me re gotin û dengê encûmanê gelekî Ji cem me de îcabî tê yanî destê xwe di xûnê de tune, îtarekî siyasî ye, li erdê gelekî heye, karê xwe dike, siyasiyan heye yanî yanî bi çavekî îcabî li encûmanê dinêrin û ji rûyê ji pê re ême mutabeeyê vê meseleyê dikin çi tiştekî nû hebe em kewadrê qena ark hemiyan spas dikin mutabea her mewdûekê dikin û em jî hazir in amade amade yanî alîkariya we bikin. Em bi hev re dengê miletê xwe bi xelkê bi xelkê gihînin. Birêz Elî, bi proje ji bo belgekirina binpêkirinan di pêşerojê de heye yan wê bimêne her ji bo ragihandinê weke ku Nasir Herîrî dibêje bes li ser ragihandinê tê belavkirin. Di rastî de tiştek nîne. Ev na tiştê te tu heqîqet dixwazî. Tiştê me ji Doktor Nasir fehm kirî. Doktor Nasir şexsekî xwe ji ji wekî dibînin ji cenahê îtîdal dibînê. Cenahê ji muteterifînan nabînê wekî bi çavekî bi bi rengekî gelekî îcabî ser encûmanê deng kir got em encûmanê yanî gelekî tewasula me bê re hê em wan dayîn standin neqebê me de hê. De ê me ê me em dibê nezra şumûliyê li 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 muarada gişkî nenêrin nezrakê nin û gişkî ya muteterif in ya gişkî hemî daiş in yek va nezra nezrakî xelet e. Kesî şexsiyatê îcabî di nav muarada de hene divê merî bi wan re tewasul bike wekî Nasr Herîrî wekî bi dehan wekî kes wî kesî wekî wî hene ino merî tewasul bike û merî kanibe yanî em bi nîhayê em di hundir welatekî de îş dibin jîn dibin û navê xwe Sûrî ye yanî ti sînor neqebê me de tune ne. Ev welate tê de şer çêdibe. Febitalî ê me divê em şurekayê me herin ku em kê heqekî xwe bixwazin. Heqekî wekî hinek em heqê xwe li Şam em dixwazin bes Şam ne Şamê vê rejîmê, Şamê ku sibeda hikûmeke demokratî çêbibe, tiştekî nû çêbibe. Fe ême em yanî di vî îtarî de kar berdewan e. Em her tişt yanî em belkî 60% ji ser îlamê em nabêjin. Em divê bira kes nebêje yanî wela Encûmena Kobanê ku karekî xwe dike jî sûretê xwe digire û derdixe. Yanî ez heqîqeten ji te re bêjim 60% 70 Encûmena Kobanê ku em karê xwe digirin em em her tiştekî sûretê xwe nagirin û propaganda jê re çênakin ji ber em dinêrin a esasî ino hedef were ci ne esasî ino em propaganda ji xwe re serê elam çêkin. Baş e. Birêz Elî pirseke din taybet bi rewşa Kobanê. Bajarê Kobanê û gundewarên wê niha di çi rewşekê ve derbas dibin? Yanî ku tikanî bijî di di tikanî mesela Kobanê bi du du aliyan yanî kanî bi du şeqan ser deng bikî. Şeqekî emnî û eskerî û şeqekî siyasî. Belê. Şeqekî emnî û eskerî tikanî bijî îstîqrarek nisbî heye. Tikanî bî hidûek heye. Welo wekî dibên bi qebda li Hedîdiyê ev mileta hatî ew kirine. Hîrakê siyasî tê de tune. Ehzabê partiyê siyasî di hindir Kobanê de nemane. Encûman belkî yek herekatê xwe di sê rûne dike. Ew jî belkî piştî mesela Barîsê çîşkê em bê herekê siyasî çêbê deng nakine. Bes bi şekil am siyasiyen li hindir Kobanê tiştek tune ye. Hîrak tune. Ewropî vê meseleyê zanin yanî gelekî dibên Ê Swêdiyan got yanî êno kes ne esdîqana me çûne Kobanê li wê derê îtîlaa kirine bi şekilekî xêr mubaşir êno ne me katibê hesaba hene ne hîrak heye belkî di sê çar hizb ji xwe re PYDê li dor xwe kom kirine nav lê kirine ehzab erêna lê bes ehzabê reîsî gî li hicra ne gî muhecer in gî li derva ne gîşkî yanî tiştê li hundir Kobanê dibe kekê yanî alem gî zanê yanî kes bira nefikire meselen di Kobanê de sê çar partî dor xwe kom kirine û rexset kir rexset dane wan e ino yanî wekî bibên bi mîjekî xebî bi alemê re teamul bikin ino kes alem heqîqetê zane zane kesê reîsî ne muşarek in li derva ne koçber in di hepsan de ne Mesela hîn hîn wekî hevalê me Kencuman hîn heya niha di hepsan de hene. Fa va tiştê hanî ku dixwazin xîtaekî te wekî dibên siyaseta xwe qebîh tecmîl bikin bi vê meselê alem zane yanî wextê tên Swêdî tên ji ew ji me re şerh dikin di hundir Kobanê de çi heye. Emrîkî em cê firê re niştin tu dibê hesêbî yanî yanî miletek miletek jê Kobanê yek wextê şerh dike û wextê li ser întîhaqat û ser tiştan terh dike. Ême miletî me di hundir Kobanê de û Hundir Qamişlo de dinêrin dibê wellahî yanî ew her gaveke yek çetkê Ewropî û Amerîkî tewsîq dikin. Li cem xwe dêlinin. Rast belkî niha melefatan PYD ve nekin bes wê rokê werin gişkî ber çavê wan in filan xetif bê, filan hatî îtîqalkirin, filan riviyayî, filan derketê dervê ji ber we. Eva gelek siyasetê çêdibin ê me em bi hêvî ne PYD jî îadet nezer bike piştî tiştê li Barîsê çêbû îadet nezer di siyaseta xwe de bike ev Ev karî ku kirî heşt sal ne û bi hezaran xortê me hatiye kuştin û xortê me bi dehan koçber bûne ji ber eskeriya eskeriya hane ku wana ferz dikin ser milet. Fe ê min ez dibêjim royê ji pê re wê royê miletî me bine. Tiştê li ser Facebook çêbin gişkî ne rast in û ê me tişkî wextek demek lazim e heya Encûmena Niştimanî kan vê dewrê xwe bistînê û gelekî dinê vegerê nê miletê xwe kar bike. Gelek spas ji bo birêz Elî Temê, endamê Komîta Pêwendiyên Derve ya Nûneratiya Kobanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bû. Jêderine ragihandinê belavkirine ku danûstandinên nerasterast di navbera Qesedê û hikûmeta Tirkiyê de bi serperiştiya Amerîka tên encamdan. Jêdereke nêzîkî ji çekdarên YPG'ê ragihand ku Amerîka navbênkariyê navbera Tirkiye û Qesedê de dike û danûstandinên ne rasterast navbera her du aliyan de hene û Amerîka fişarê li ser Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dike da ku helwêsta xwe derbarê herêma ewleh de nerm bike. Malpera BasNews li ser zarê jêdera xwe ragihand ku peywendiyên nezindî navbera Qesedê û hikûmeta Tirkiyê bi navbênkariya Washingtonê de hene. Lê hîn negihiştiye asta danûstandinên zindî û rasterast. Heman malperê da zanîn ku Amerîka bi Qesedê bi her gavekê hemahengiyê bi Tirkiyê re derbarê herêma ewleh de dike. Lê Qesedê damezrandina herêma ewleh bi çarenivîsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê re girê dide. Beriya ku ew daxuyaniyê werin belavkirin, Seroka Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê Îlham Ehmed ji heman malperê re eşkere kiribû ku hebûna hêzên wan anku Qesedê di herêma ewleh de tu pirsgirêkan ji Tirkiyê re çênake. Lê berovajî wê yekê dê sûdê bigihîne Tirkiyê. Her di vê derbarê de Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk Abdullah Ocalan di vê dema dawiyê de banga Qesedê kir ku danûstandinan bi Tirkiyê re bikin û ta niha karvedanên cor bi cor li ser daxuyaniyên Ocalan derdikevin. Erkê binpêkirinên çekdarên PYD'ên ku der heqê miletê Kurd û Kurdistana Sûriyê de di meha Gulanê de encam dayîn belav dike. Tevî ku guhertinên siyasî û leşkerî li ser qada Sûriyê û Kurdistana Sûriyê çêdibin, lê PYD hê jî berdewam e di binpêkirinên xwe de mîna girtin û revandin di derheqê miletê Kurd û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê de. Û di meha Gulana vê salê de jî grûpek ji çekdarên PYD'ê bi hemî navên xwe ve roja dehê meha Gulanê bi ser gundê Banişkeftê de li devera Dêrikê de girtin û xelkê gund wê şevê di tirsê de hiştin û herwiha çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Di wê êrîşê de bi sedan ji çekdarên PYD'ê bi mebesta girtina kesekî cudabûyî ji nava PYD'ê êrîşî Banişkeftê kir bi hilmeteke pişkinînê li ser malên welatiyên sivîl rabûn. Li gorî dîdevanan ku hilmeta leşkerî ji pêtirî 200 çekdarên PYD'ê pêk dihat, bi serpiştiya Serokê Ewlehiya Hundir ya Dirêveberiya PYD'ê Sîpan Cudî birêve çû. Roja çardê Gulanê, Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê daxuyanek derbarê girtin û rewşa ku li devera Dêrikê û gundê Banişkeftê rûdayî bilav kir. ENKS'ê di daxuyaniya emîndariya xwe de got, Grûpek ji çekdarên PYD bi hemî navên xwe ve roja çarşemê dehê meha Gulanê bi ser gundê Banişkeftê li devera Dêrikê de girtin û xelkê gund wê şevê di tirsê de hiştin, herwiha çar ji endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya girtin. Di daxuyaniya emîndariyê de hatibû ku çekdarên PYD'ê her yek ji Besam Ebdulqadir û Sîpan Mihemed Ehmed Umer û Nûrî Yûsif Xencer û Reşîd Mihtac Umer girtin û her wiha ciwanekî din bi navê Mêvan Ebdula Keleş jî girtin û çend parçeyên çegên taybet yên xelkê gund û desteser kirin û bi darê zorê û çegê xelkên gund tirsandin. Her wiha bang li hejmarek endamên Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya li devera Dêrikê kirin û piştî ku gotinên nexweş û tometên xiyanetê derheqê wan û serkirdatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî de gotin ew serbest berdan. Emîdariya ENKS'ê got, Em wek Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê kiryarên wiha derheqê welatiyên Kurd de û taybetî jî derheqê kadroyên encûmenê de şermezar dikin. Daxwazê ji civaka navdewletî û rêxistinên berevanî di ber mafên mirov de dikin û partiyên Kurdistanî ku fişarê li ser PYD'ê bike, çarenvîsa girtiyan eşkere bike û mîna van kiryaran xizmeta dijminên Kurdan dike û her wiha kiryarên wiha çi carî ji xebata me kêm nake û em ê ji bo mafên neteweyî yên Kurdan li Kurdistana Sûriyê bixebitin û berdewam bin li ser xebata xwe. Di kiryarekî cuda de PYD xwendekareke pola pêncê ya seretayî li Dêrigê revand. Çekdarên PYD zarokeke 11 salî û xwendekare di pola pêncê ya seretayî di dibistanê de li bajarê Dêrigê revand. Keça bi navê Zagros Mihemed Emîn Mîrza ji dayikbûyî sala 2008ê piştî sê rojan bê ser û şiwên çû, piştî lêpirsînê ji aliyê bav û dayik û birayê wê ve çekdarên PYD'ê eşkere kir ku ewan Zagros ravandiye û niha jî rê nadin malbata wê ku wê bibînin. Birayê zaroka bi navê Zagros di riya Arkê re hewara xwe gihand rêxistinên mafên mirova da ku alîkar bin ji bo azadkirina xwîşka wî ji destê çekdarên PYD'ê. Teqîn û xwenîşandan li dijî çekdarên Sûriya Demokratîk û çekdarên PYD beşê sereke ne jê berfareh dibin nexasim li gundewarê Reqqa û Hesekê û Dêrazorê. Teqîn û xwenîşandan li dijî çekdarên Sûriyaya Demokratîk û çekdarên PYD beşê sereke ne jê berfireh dibin, nexasim li gundewarê Reqqa û Hesekê û Dêrazorê. Li gorî Ranga Sûriyeya Mafê Mirovan ku teqînek li gundê El Sebha yê gundewarê rojhilatê Dêrazorê bi riya bombeyeke çandî hate encamdan ku armanca karwaneke barhilgirên sotemeniyê yên çekdarên Sûriyaya Demokratîk dikir û di encamê de ziyan nemadî û canî derketin. Erê li gorî rewangehê ku doh jî li bajarokê Sûr yê Dêra Zorê motoreke mayînkirî teqiya û hejmarek kes birîndar ketin. Li bajarokê El Şihêl yê rojhilatê Dêra Zorê jî belavokên hatin belavkirin ku tê de piştevaniya rejîmê û banga vegera dezgehên rejîmê bo wê navçeyê hatiye kirin. Ajansa Sanaya rejîma Esed jî belav kiribû ku xwenîşandan li bajarê El Bisêra, gundên Ebû Herdûb, Zîban, Zeman, El Hewayîc li gundewarê Dêra Zorê li dijî çekdarên Sûriyeya Demokratîk derketin û daxwaza derketina wan çekdaran ji navçeyên xwe kirin. Li navçene dervî Rojavayê Kurdistanê mîna Reqqa û Tebga û Minbic û Dêra Zorê PYD bi hezaran ciwanên Kurd tevlî şerên xwe li wan navçeyan kirine û dane şehîdkirin. Li gorî hin amaran ku derdora 20,000 ciwanên Kurd li wan navçeyan hatine şehîdkirin û niha jî xelkên wan navçeyan banga derketina çekdarên PYD û HSD'ê ji wan navçeyan dikin. Ev e demeke û artêşa Tirkiyê hêz û alavên xwe yên leşkerî dişîne Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Ji derna ragihandinê eşkere kirine ku di dema dawî de Tirkiye hebûna xwe li ser sinûrê xwe bi Sûriyê re bihêz dike û. Karwanên leşkerî rê dike Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Her li gorî heman jêderan ku li aliyekî din jî ji ber zêdebûna şer û pevçûnan û berdewamiya êrîşên rejêm û Rûsya li ser bajarê Idlibê welatê Tirkiyê berevaniyên ewlekariyê li ser sinûrê xwe zêdetir dike û bi vê armancê hêzên leşkerî dişêne ser sinûr. Li ser sinûrê Yonanê û Bosna termê sê penaberên Rojavayê Kurdistanê di malekê de hatine dîtin. Jêderine taybet ji gundê Qirmitliq yê Efrînê ji erkê re ragihandin ku termê ciwanê bi navê Siyamend Dawûd bi du hevalên xwe re di malekê de li welatê Bosna hatine dîtin, ew jî piştî ku polîsên sînor yên Bosna kelûpel û pereyên wan ji wan birbûn lewma berê xwe dane malekê da ku xwe ji sermayê biparêzin. Derbarê sedema jiyan ji destdana wan e, wan ji derê tekez kir ku berpirsê nexweşxaneyên dibêje ku ji ber xenqandina wan di wê malê de jiyana xwe ji dest dane lê ta niha hîn sedemên rasteqîne nehatine diyarkirin. Li Hesekê keçeke nûhatî û birayê xwe yê piçûk di mala xwe de hatine kuştin û şewitandin. Ji derna xwe cihî ji Hesekê îro belav kirin ku keça nûhatî Sara Meter a Seyah temen 15 salî û birayê wê yê neh salî piştî hewlên diziya mala wan ji aliyê kes ne nenaskirî ve te niha li mala xwe li Texa Menşiya Menşiye de raserî lêdana kêran di hemî laşê wan de û şewitandinê hatin û di encamê de jiyana xwe ji dest dan li gorî heman jêderan dizên ku ew tawan kirine rojek roja yekşemê piştî nîvroyê hevdemê çûne dê û bavê wan zarokan berev behîde riyekê li gundê Deham li ser rêya Hesekê Şedadê encam dane. Xwecehiya Almanya Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava vexwendinek ji bo alîkarî û piştevaniya xwendekarên Kurd li Almanyayê belav kir. Di vexwendinê de Xwecehiya Almanyayê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava got ku xwendekarên ku dixwazin navên xwe tomar bikin ji bo korsa DSH li Zanîngeha Münster li Almanya ji bo berdewamiya xwendina xwe li zanîngehê dikarin roja Yekşemê nozdehê vê mehê li ser navûnîşana Eisnerster 57 449 73 li Bochumê amade bin da ku navên xwe tomar bikin li gor heman vexwendinê Yekîtiyê hindek hevalên xwe ji xwecihiya Almanya amade kirine ji bo alîkariya kesên ku dixwazin Navên xwe tomar bikin û hejmarên telefonan jî ji bo peywendiyê bi wan re bê kirine, peywendiyê bi wan re bikin belav kirine. Wergirtina navan ji bo kors te roja 31ê vê mehê wê bi dawî bê. Peymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê zincîrek hevdîtin li gel nûnerên çend welatekî civiyan û dawîn pêşhatên rewşa Idlibê gundewarên wê gengeşe kirin. Cîgira Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê eşkere dike ku Opozisyona Sûriyê di dema dawî de zincîreke hevdîtin li gel nûnerên çend welatekî derbarî Sûriyê bi giştî û dawîn pêşhatên Bakurê Sûriyê bi taybetî encam dan. Dîma Mûsa Cîgira Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê ragihand ku Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê bi nûnerên welatên Ferensa, Brîtanya, Almanya civiyan. Dawîn pêşhateyên bajarê Idlibê û gundewarên Hemayê li bakurê Sûriyê û pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji bo welatiyên Sûriyê gengeşe kirin. Herê li gorî Mûsa eşkere kiriye ku di wan civînan de bi şêweyekî berfireh her du aliyan li ser bilindbûna astê şer li bajarê Idlibê û berdewamiya rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina deverên li bakurê Sûriyê rawestiyan. Ji aliyê xwe ve jî opozisyona Sûriyê daxwaz ji wan welatan kir ku di zûtirîn dem de destwerdanê bikin û berkê xwe rabin ji bo rawestandina wan êrîşan li ser bajarê Idlibê ku bi şêweyekî rasterast welatiyên sivîl ji aliyê balafirên şerker yên Rûsî û rejîma Esed ve têne armanc kirin ku di encama wan êrîşan de bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbaniyên wan êrîşan. Herwiha cîgira Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê da xuya kirin. Ku di civînên wan de li gel nûnerên welatên navborî behsa pêwîstiya gihandina alîkariyên mirovî yên bilez ji pêwîstdaran re hate kirin. Bi taybetî di dema niha de bêhtirî 100,000 derbeder li çolê dimînin û di rewşeke pir xirab de dijîn. Navborî bal kişand ser wê yekê jî ku ji ber berdewamiya rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina deverên li bakurê Sûriyê û berdewamiya wan di binpêkirinên xwe de derheqê welatiyên sivîl ji aliyekî û armanckirina navendên xizmetguzariyê û nexweşxane û navendên tenduristî û dibistan û mizgeftan de ji aliyekî din ve ku di encama wan êrîşan de bi sedê hezaran ji welatiyên wê deverê derbeder bûn û berê xwe dane deverên sînorî. Beşek mezin ji wan derbederan jî niha li çolê dimînin û bê cîwar in. Ji ber vê yekê opozîsyonê nameyeke amade kiriye ta ku arastî çend welatekî û aliyên navdewletiyên girêdayî bi rewşa Idlibê bike ta ku di zûtirîn dem de destwerdanê bikin û van tawanan di zûtirîn dem de rawestînin, bi şêweyekî bilez jî alîkariyên mirovî bigihînin nava wan deveran. Encamdana zincîreke hevdîtinê ji aliyê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozîsyona Sûriyê li jêrê çalakiyên Komîteya Peywendiyên Derve û Komîteya Taybet ya bi ser Dezgeha Giştî derbarê Idlibê û rizgarkirina sivîlan ji karîseteke mirovî hat. Berdevkê Serokatiya Tirkiyeyê dibêje Serokê Rijêma Sûriyê bûye sedema xirabûna welatê Sûriyê bi giştî. Îbrahîm Kalin berdevkê Serokatiya Tirkiyê di twîtekê de belav kir ku Beşar El Esed Serokê Rijêma Sûriyê bûye sedema kuştina bi sedê hezaran ji welatiyên Sûriyê û bi milyonan kes koçber kirine û bi hezaran kes jî di bin eşkencê de jiyana xwe ji dest dane. Kalin di twîta xwe de Beşar El Esed wekû kujerê gelê Sûriyê bi nav dike, wekû berpirsê sereke di ber wêrankirina tevaya Sûriyê de dest nîşan dike. Berdevkê Wezareta Derve ya Rûsya ragihand ku Wezîrê Derve Çînê gihişte Mosko paytexta Rûsya biryar e li gel Wezîrê Derve yê Rûsya bicivê de ku rewşa Sûriyê û hin babetên din gengeşe bikin. Maria Zakharova berdevka Wezareta Derve ya Rûsya eşkere kir ku doh Wang Yi Wezîrê Derve Çînê gihişte Rûsya û biryar e îro li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve Rûsya bicivê da ku dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê û hin babetên din yên girêdayî bi her du welatan ve gotûbêj bikin. Tora Sûriya Mafê Mirovan eşkere kir ku rejêma Esed û Rûsya di proseyên xwe yên leşkerî de li ser deverên li bakurê Sûriyê de berdewam e û got ku di hefteya borî de bi kêmanî neh mizgeft û bêhtirî 24 dibistan û 12 navendên tenduristî li bajarê Idlib û Hemayê armanc kirine. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku ji ber bilindbûna astê şer li gundewarê Idlib û Hemayê ji aliyê rejîma Esed ve ji aliyekî û balafirên şerker yên Rûsî ji aliyekî din ve bi kêmanî neh mizgeft li Idlib û Hemayê di yekem heftiya meha Remezana pîroz de hatine armanckirin. Heman torê daye diyarkirin ku di dema dawiyê de rejîma Esed operasyonên xwe yên leşkerî li ser gundewarê Idlib û Hemayê gûrtir kiriye û roj bi roj êrîşên xwe li ser deverên li bakurê Sûriyê tundtir dike. Serbar jî kir ku balafirên şerker yên Rûsî jî ji aliyê xwe ve di armanckirina bajar û bajarokên li bakurê Sûriyê berdewam e û di binpêkirinên xwe de derheqê welatiyên sivîl de berdewam e. Herwiha Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan eşkere jî kir ku ji bilî armanckirina welatiyên sivîl gundewarê Idlib û Hemayê, rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina navendên xizmetguzarî û dibistan, nexweşxane û navendên tenduristî û mizgeftan de berdewam e. Ya herî dawî jî ku di heftiya borî de hêzên rejîmê û Rûsya bêhtirî neh mizgeft li her du bajarên navborî kirine armanc. Herwiha Tora Navhatî belge kiriye ku ji roja 26 ê Nîsana borî ta heftê Gulanê, çekdarên rejîma Esed û Rûsya bêhtirî 24 dibistan li Idlib û Hemayê û 12 navendên tenduristî kirine armanc û got, Piraniya wan dibistan û navendên tenduristî yên ku hatine armanckirin ji kar hatine derketin. Ji destpêka Sibata borî ve û ta niha balafirên şerker yên Rûsî û rejîma Esed di armanckirina bajar û bajarokên li bakurê Sûriyê de berdewam e ku di encama wan êrîşên tund de rojane bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî, serbarî geştina ziyanên madî mezin li ser mal û milkên welatiyên wê deverê. Serokwezîrên Îsraîlê ragihand ku Îsraîl deverek li bilindahiyên Colanê ji bo avakirina bajarekî bi navê Trump hilbijart. Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên Îsraîlê eşkere kir ji bo avakirina bajarekî bi navê Donald Trump Serokê Amerîka li bilindahiyên Colanê welatê wî deverek ji bo vê mebestê destnîşan kir. Beriya niha jî Netanyahu eşkere kiribû ku wekû rêzgirtinekê ji Serokê Amerîka re piştî danpêdana wî bi serweriya Îsraîlê li ser bilindahiyên Colanê Colana Sûriyê ku ew bajarokê bi navê Trump li bilindahiyên Colanê ava bike û niha ew dever hatiye destnîşankirin. Sala 1974 an Doktor Nûredîn Zaza li Swîsre derbarê kesayetî û xebata bavê netewa Kurdî General Mistefa Barzanî semînarek pêşkêş kiribû, ev deng ku yekem care tê belavkirin beşeke ji semînara wî. Sala 1974 an Doktor Nûredîn Zaza li Swêsrayê derbarê kesayet û xebata bavê netewa Kurdî General Mistefa Barzanî semînarek pêşkêş kiribû. Ev deng beşek ji semînara wî ye ku yekem car e tê belavkirin. Tê de Zaza bi Fransî diaxife, wergerandina wê bi Kurdî jî wisa ye. General Barzanî, bo çi navê wî General e? Ji ber ku ji Kurdistana Iraqê ye, ji bakurê wê ye. Devereke çiyayî ye, her dem qebûl nekiriye di bin destê sitemkariya rejîma Iraqê de bimîne. Barzanî, hemî malbata wî berxwedan kiriye. Bavê wî, birayê wî li ser destê Turkan hatine şehîdkirin. Hemî endamên malbata wî hatine zindankirin. Tab dayika wî dema ku temanê Barzanî yek sal bû. Îro ew mêrê ku karîbû miletê Kurd ku ji 13 salan ve li ber xwe dide li dijî kiryarên Bexdayê yek bike, zêdetir ji 40 salî di şer de derbas kir. Barzanî hişmendekî leşkerî û siyasî bû, eger ne wisa be dê qet nikarîbane serkeftinê bi xweragiriyê li pêş dujminekî armanca wî tenê kuştina Barzanî bû bi dest ve bîne. Doktor Nûredîn Zaza kesayeteke kurdî xebatkar û zana ye. Temenê xwe di ber doz û êş û azarê miletê xwe yê kurd de bi giştî û bi taybet di Kurdistana Sûriyê derbas kir. Elî Omer. Li kampa Domîsya Penaberên Rojavayê Kurdistanê pêşbirgeyek ji bo ciwantirîn bexçe hate encamdan. Pêşbirgê ji aliyê rêxistina Zehret El Leymûn li ser astê kampên li Dihokê bû ku tê de sê serkeftî hatine xelatkirin. Merasîmên xelatkirinê li hola konferansan ya Domîs bi pêşkêşkirina şanoyeke zarokan derbarê parastina av û jîngehê hate lidarxistin. قدمت مسابقة شجرة ليمون مسابقة جمر قدمان بها حديقة باول 16 كامبي وتخوازم حمو كس كسكاتية بيد مادة يعني نشرت مثلا بجي عرضين فرازي حديقة قشيكم يعني هر كسكاتي خوش اتخوازم حمو كس خرقة كامبي بشجع سر انه شيناتية شيكن هم سپاسيا منظمتكن وحمو كادري شكو سپاسيا حمو حمواتكن سپاس. إلو أول روجا روجية أم قالك مبسوطن في هيفي ويا دي جي أم قالك مبسوطن إلو مسابقة أفضل حديقة الكامبادو ميزياك بو أم منظمة ليمون تري تراست ال تي تي أب مسابقة تشيكر نهدفاي إنه بهرا بدي خلكي عن دعمك مادي بديوا بالعكس دعم معنوي قناج أم لاجئين الفيدري أم دعوات تشتكي أم تشتكي ببينن كيف ما بيوري شینکایی بێدار بن و بەسەر وێ هەدەفێ منظمة ما ئاری حديقات كي خدي حديقة داقنا حد أم كمباخو خوشكن وبعدو ميزيك ما دهور قرتن جناف قلقة أو خاص صد بهتري صد حديقي بمرة بس ما دهور قرتن. كاد تشتكي ما تنابينا تشتكم تقول اخوة ما Bi vî awayî em gihiştina dawiya bultenê her şad bin.